YBŞê û asayîşê bikin û çi ji me bê xwestin ji dayikê Êzidî û vî miletî em jî li pişta wan in û em li kêleka wan sekinîne û her ro bi hevkariya QDP'ê û destê xwe li destê ê Tirka dike û êrîşî ser zarokê Êzîdxanê dike. Çi bibe jî em ê pişta zarokê xwe bin û em ê li kêleka wan sekinî bin û em careka di siyaseta vî dijminî mala Barzanî qebûl nakin, çi dikin bila bikin. Tiştê ji dijmin hat ji xwe wêka. Em careka di koletiya wan qebûl nakin û siyaseta wan li ser serê xwe qebûl nakin. Miletê Êzidî tifaqa xwe çêkiriya, perwerde kiriya. Bi fikrê serokatî îro li ser lingan sekiniya û Şingal bi ruh bûye, Şingal ava bûye, hêzên me hene, qeweta me eskerî heye, em ne mêtacî ti kesî ne. Îro êrîşên di Iraqê jî tên, hicûmî zarokên me dikin lê miletê sivîl derderê dikurê ne. Em qebûl nakin vê êrîşê em şermezar dikin. Ya armanc ya hedefî me xwestekî me em hemberî dewleta Iraqê bisekinin ya hemberî wê şer bikin tê hedefî me armancî me wê kê nîne. Lê bes kî bê dewleta Iraqê bê kî dî bê destdirêjî ser axa me bike, ser şehîdê me bike, ser gelê me bike em wê ti cara qebûl nakin û tewîz nanê tê. Em ber vê kê dîşa gelê xwe zirast bikin. Em dijîn bila netirsên, bila piştrast bên yeveşê piştê ya. Yeveşê piştê ya pişta gelê xwe bernade çi êrîş, çi bê, çi bê wê bine bersiv, yeveşê jî re bine bersiv. Li wekê talê wê dîsa em xêrhatina we dikin, em dîtina we, piştgirtiya we kêfxweş bûn, jin û xêr hatin ser çavan. Welat welatê me ya, nizanim we çi ji me ya, son bi xwîna şehîda.